Merhaba Meyvani Podcast. Piştî demek piçek dur em wek meyvanî dîsa pêşverî Mixabin vê mehê em piçekî derengî ketin. Lê wekî me di destpêka podcasta de yekem de jî behsa wê kir, em xwendekarin û wekî din bi kar û barên din re jî alaqedarin. Ji ber wê em piçekî derengî dikevin û em dîsa leborîna xwe dixwazin. کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه. Di podcastê de Hesen piçekî behsa Qazî Mihemed û çîroka wî bike. Her wiha li derûdora teoriya atomîzmê de çend gotên wê hebe. Ji qeynî van tiştan mîzginiyek me li we heye. Wekî me got ev der yanî Meyvanî podcast mala me hemû Kurda ye. Loma jî em ê hewl bidin xwe bigihînin hemû Kurda. Bi vê armancê di demekî nêz de Sîmya tevlî me bibe û evê podcastê Kirtkî yanî Zazakî amade bike. Em hêvî dikin em ê bi hev re tiştên baş pêk bînin. Bi hêviya rojên xweştir. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş. کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه. Meha adarê bo Kurda gelek bi qîmet e. Nîşaneya azadî û yekîtiya Kurdiyetiyê ye. Lewra Newroza me di vê mehê de ye. Me Newroza xwe pîroz kir. Bi hêviya ku Newroza me bibe wesîleya xêr û xweşiyê bo hemû gelê me. Lê tevî ev qas xweşiyê mixabin hin bîraniyên me yê bi kul û keser jî tijekirî hene di meha adarê de. Yek ji wan kesan Qazî Mihemed e ku yekemîn Serokê Komara Kurdistanê ya Mehabadê bû li vê mehê hatiye darvekirin. Mixabin darvekirin bûye qedera piranî mêrxasên Kurda. Mîna Şex Saîdê Kal, mîna Seyid Reza, mîna Qazî Mihemed. Em ê di vê podcastê de behsa jiyana Qazî Mihemed û pêvajoya avakirina wî ya Komeleya Kurdistanê bikin. Di vê podcastê de yek ji çavkaniya me sereke kitêba William Eggleton ne ku li ser prosesa avabûna Komara Kurdistanê agahiyên zeh bi qîmetî de û ji alî İbrahîm Bingöl ve hatiye vegerandin û di weşanxaneya Awasê de hatiye çavkirin. Her wiha em ê hewl bidin ku li dor teoriya atomîzmê helbesta herî navdar ku wek sembola Komeleya Kurdistanê ya Mehabadê tê naskirin şîrove bikin. کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه کرم بکه خالا جانم هر نمالام جمن رد به دلو جان خزما بده و چاف سرمه. Qazî Mihemed di sala 1900 de li Mehabadê hatiye dinê. Navê bavê wî jî Qazî Alî ye. Wekî ku ji navê mabetê ve jî eyan e, ew ji malbatek oldar tê. Hê di biçûktiya xwe de dest bi xwendina xwe dike û her hewl dide xwe pêş ve bibe. Ji bilî zimanê erebî, farisî, îngilîzî, fransî û hindek jî rûsî dizane. Tê gotin ku piştî bavê wî ew bi xwe dibe Qadiyê Mehabadê û bi wê awayî çûroka wî dest pê dike. Qazî Mihemed alîmekî jîr bû. Tevî xwendinên îslamî berê xwe dida Ewropayê jî û hêj ji entelektûeliya Kurdî dikir. Qazî Mihemed yekî ji têra xwe kirdperwer bû. Loma jî dixwast ji bo gelê xwe rêyên baş peyda bike. Wekî tê zanîn di wextê wî de
خوێندنا کوردا زەحفکێن بوو. ئەو bi hewla xwendin û perwerdeya Kurda dibistana dide vekirin û heta tê gotin ku yekem dibistana keçan ji aliyî wî ve tê vekirin. Qazî Mihemed û rêhevalên wî piştî xebatên dû û dirêj bîstî dudoyê rebendana 1946 da li meydana Çarçırayê li hemberî girseyek qelebalix Komeleya Kurdistanê ava dikin. Hikûmetek tê ava dikin. Heta di vê hikûmetê de Mustafa Barzanî wekî serokê serpiştiya giştiya leşkerî tê îlan kirin. Ji xwe cara yekem wê demê gotina Peşmerge jî tê bikaranîn. yanî yê ku berê pêşî diçin mirinê. Di avakirina hikûmeta Kurdistanê ve zimanê Kurdî dikin zimanê resmî. Ala û Merşa Kurdistanê tê îlan kirin û dest bi xebatên xwe dikin. Kovar û rojnameyan derdixin û ji hewl didin kitêbên Kurdî çap bikin. Heta alîkarî ji Rûsyayê dixwazin û di dest bi weşana radyoya Mihabadê jî dikin. Ev tenê hin ji wan xebatên wan e. Li piştî çîrokên dû û dirêj, ew xîretên wan ên li ser meseya xêrnexwezan tê xêrakirin û bêbextî li wan tê kirin. Ev hemû destkeftiyên Kurdan di carekê de têk diçin. Hemû dijmin dibin yek û li ser Kurdan ve tên. Heta wê demê Nemir Mustafa Barzanî dixwaze berxwedanek pêk bîne. Lê Qazî Mihemed qebûl nake. Lewra dizane ku dijmin bêbext e û ew ê zirarê bide hemû Kurda. û loma jî emr dide ku Nemir Barzanî peşmergeyên xwe bi paş de bikişîne. û bi vî awayî Qazî Mihemed xwe ji bo gelê xwe fida dike. Wekî me got, feleka xayîn dîsa bela xwe li me Kurdan dide. Emrê komeleya wî zêde nakişîne. Sala 1946 da ev komele ji aliyê Îranê ve tê hilweşandin. û Qazî Mihemed tevî kurapê xwe Hesenxanê Seyfî Qazî û birayê wî Ebûlqasîm Sedrê Qazî li heman meydana ku Komeleya Kurdistanê hatibû avakirin, 31 Adarê tên darvekirin û çîrokek dinya Kurdistanê bi vî awayî tê nêvîştin. Heta niha gelek nivîs, gotar û kitêb di derbarê Qazî û her wiha xebatên wî de hatine kirin. Hinek ji wan ji aliyê Kurdan, hinek jî ji aliyê biyaniyan ve hatiye nivîsin. Yek ji wan biyaniyan William Eggleton Jr. e ku dîplomatek Amerîkî ye û li ser vê meseleyê bîranînan nivîsandiye. Ew nivîsên wî ji alî İbrahim Bingöl ve hatine vegerandin û li weşanxaneyê Avazê de derçûye. Em ê di vê beşê de behsa pasajek William Eggleton Jr. bikin da ku wî ev prosesa Komara Kurdistanê çawa dîtiye. Eggleton behsa roja ragihandina avakirina Komaraya Kurdistanê wiha dide. Roja berê berfbarî bû, lê 22 rebendanê tev derketibû. Cî ku em lê bûn, zehf bilind bû, lê dîsa jî rewşa hewayê zevxweş bû. Ber bi nîvro ve gelê bajar tevî endamên eşîrên cuda li meydana Çarçıreyê mîna daîreyekî tof bibûn. Hemû cadde bi rengê kesk û sor û zer û bi alayên Kurdistanê ve hatibûn xemilandin. Gel Qazî Mihemed ji mala wî anî û Qazî derket ser platformê û bi zimanekî şîrîn û ji xwe bawer behsa meseleya Kurdiyetiyê kir û da zanîn ku Kurd mîna hemû milletên din neteweyek cuda ne û ew jî dikarin wek millet qederê xwe tayîn bikin. Piştî vê axaftinê di nava çepik û kêxeşiyê de otonomiya Komara Kurdistanê ya Mihabadê hate îlan kirin. Helbet hêj gelekî tiştên divê bêgotin hene. Ji xwe ev podcast tenê destpêkeke bo vê mijarê. Kesên bi vê meseleyê re eleqedarin ji bo zêdetir agahiyên di derbarê Qazî Mihemed Komara Kurdistanê dikarin kovara çirayê jî binêrin. Di vê kovarê de di hejmara duyem de dosyayek li ser vê mesele heye û tevî pesiyetnameya Qazî hin îfadeyê mehkemeyê jî hene ku hêjayê xwendinê ne.
Teoriya atomizmê wek ji navê wê jî diyar e ji fikra atomê derçûye. Ji pêveke Yûnanî ye ku tê wateya ew tiştên nayên perçekirin. Di hemû qadên zanistî de şîroveyeke vê teoriyê heye. Binyada vê meseleyê ew e ku dibêje atom hene û ew tiştên aloz û tevlihev jî yek jî perçeyên vê atomê ne. Ango dibêje ew tiştên ku atomê ava kirine bi tena serê xwe nayê tu wateyekî. Ew ê rih dide, can dide perçeyan atom bixwaye. û zêde dike. Ji bo şîrovekirin û fêmkirina bütûnî, gişî, hemî, şîrovekirina perçeyan têr nake. Yanî hemû bütûnî ji perçeyan pêk tê. Lê bütûnî ji ew hemanên ku wê aniye meydanê cudatir e. Îja em ê niha meseleyê bînin ser helbesta me. Gelo çi tekiliye helbesta me û vê teoriyê heye. Ji ber ku ev helbesta me jî ji perçeyan bêhtir li ser bütûniyê disekine, me xwast geredanek bi vî şeklî çê bikin. Lewra helbestvan wiha dibêje: diran, ziman û du lêv hemû bi hev re ne û wexta digihîjin hev dibin wateyekê. Bi yekbûna wan re deng, kesayet û vücudek derkeve holê. Yan jî dibêje cîran, mal, kolan, rê ne çar tiştên ji hev cudakirin. Ev hemû jî li hev temam dikin û digihîjin hev dibin bajêr û bi hev re dijîn. û wekî Nemir dibêje: her kes dibêje welatê me ji çar perçeyan ava dibe. Lê ev ne rast e. Kurdistan her welateke, nabe çar. Em ê vê podcasta xwe bi helbesta ya bi navê Du dane du ku xwediyê wê Nadir Qazî temam bikin. Piranî kes dibêjin qey ev helbest ya Qazî Mihemed e ku û ew bi xwe deng dike. Lê ya rastî xwediyê vê helbestê Nadir Qazî ye û em ê niha hewl bidin ku kurmanciya wê bi deng bikin. Tê bîra min, di dibistan de tim dihat pirsîn: dido zêde dido dibe bi çend? Hemû bi hev re dinivîsandin tike çar. Tenê min di hesabta nimreyê kêm danî û dihatim xwar. Ew jî tenê ji ber li ba min wiha bû: dido zêde dido dibe bi yek, nabe çar. Li ba min wiha bû: diran û du lêv û ziman nabin bi çar, dibin bi zar, bi hev re yî dikin hewar. Li ba min wiha bû: du dest û du lingê mirov nabin bi çar, di laşek de wiha têne kar. Li ba min wiha bû: tax, xanî, kolan, cadde nabin bi çar, dibin bajar, tê de dijîn dewlemend û xelkê hêjar. Li ba min wiha bû: kok, rih, lik, pêl nabin bi çar, dibin bi dar, hinek kurd û hinek dirêj wekî çınar. Li ba min wiha bû: evîn û dil, delalî û pakî nabin bi çar, dibin bi yar li ba dildar. Ev hemû wiha dido zêde dido dibin yek, nabin bi çar. Yek car gelekin nayne jimar. Tenê ewî dizanim: eger laşê min sed perçe bikin, min bidin jêr, gulê û reçpar, ez biçim serdar, gotinê dilê min tê serzar. Kurdistan her yek welat e û nabe çar. Bêhêviya ku ev podcast bi dilê we bû. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Heta podcastek de.